Derbarê çanda dengbêjiyê de bi hezaran nivîs û pirtûk hatine nivîsîn. Gelek belgefilm hatine çêkirin û gelek tişt hatine gotin. Helbet bi hezaran dê bên gotin jî. Ji ber ku çanda dengbêjiyê çandeke kurdewarî, çandeke qedîm e. Dîroka Kurdan ya ku xwe li ser gotinê ava kiriye û bi gotinê bi peyvê li ber xwe daye, her dengbêjek bûye berhemeke dîrokî. Yani her straneke dengbêjan bi heman rengî pirtûkeke dîroka Kurdistanê ye jî. Dengbêjî çand e, dîrok e, huner e, felsefe ye. Ji şerê tarixan heta çîroka Nêçîrvan û Seyrê û Eliyê Memed, Miho, Lo Axa û gelek stranên dengbêjan maqî ne berhemên dîrokê Kurdan e. Hem jî ne bi çavên Oryantalîstan, bi çavê Kurdan bi xwe hatiye vegotin. Qey gelo ji bo destpêka dengbêjiyê gotin tenê nebese. Wekî pêşiyên me jî gotiye. Roja ku deng afiriye, dengbêjiyê jî dest pê kiriye. Hin nivîskar dengbêjan wek Homerosan pênase dikin. Lê Kurdan bi sedan sal beriya Homeros û Hesiodesan ji xwe bi dengbêjiyê îfade dikirin. Ji ber ku dengbêjî çand bû, parçeyek ji jiyana rojaneya Kurdan bû. گلو گو گدالو ترمره گو سرخانه باولو منگره کیرانی عشقه مرتالی تره وقتا که کره وقتا بی وقت و سر بویزی لیوال گره Êdî kam dev ji Homeros û filan kes berdin û berê xwe dîsa bidin dengbêjan. Lê em vê carê berê xwe bidin jinên dengbêj. Wek me serî de jî gotibû. Deng û dengbêjî bi hevdû re dest pê dike, lê ji xwe dengê jinan li her biyaveke jiyanê hatibû qutkirin. Ew bêdevû bêzman hatibû hiştin. Yani zehmetiya herî mezin, rêya herî bi êş û elem behra jinên ku dengbêjî dikirin bû. Gelo çend heb jinên dengbêjiyên wek Gulê, Meryem Xan, Eslika Qadir, Sûska Simo û her wekî din jî li ber deriyê dîwana dengbêjan bi hesret û keserekî guhdarî kirine. Ka çîroka Meryem Xanê tê bîra me? Dema ku ji ber nêzîkatiyên wek dengbêjî karê mêran e, dibîne cih û warê xwe terk dike û diçe. Belê Meryem Xanê. Meryem Xan jineke ji eşîra Botan e. Ew hema bêje li ber dîwana dengbêjên Botî mezin dibe. Her ku li gund û dîwana dengbêjan kom dibe, Meryem Xan jî encaq dikare li ser banê malê wan guhdar bike. Ji ber ku ew jinek bû, nikar bû berê xwe bide odeya dîwanê û kesera dilê xwe rehet bike. Bi salan li ber xwe dide û distire. Bajar bajar digere û stranên xwe dibêje. Bi vî rihê xwe yê berxwedîr, êdî ew navê xwe wek jineke dengbêj di dîroka Kurdistanê dinivîsîne. Kesên wek Meryem Xan, Gulê, Sûska Simo, Ayşeşan, Eslika Qadir û her wekî din pêşengtî ji jinên dengbêj re kirine. Çimkî van jinan hem li hember mêrperestiyê li ber xwe dane, hem jî pêşengtiya çanda jinbêjiyê kirine. Vê yekê jî bêguman cesareteke mezin daye bi hezaran jinên Kurd ku di roja me ya îro de stranbêjiyê dikin. Û li hember nêzîkatiyên tenê mêr di dîwana de dikarin dengbêjiyê bikin, li ber xwe didin. Belê bînerê nêja. Ez dixwazim meselê bînim ser dengbêjeke ciwan. Dengbêjeke dengçiyayî, jîr û dengbêjeke ku tenê bi stranên xwe na, bi hemû hebûna xwe li ber xwe dide. Yani ez ê ji we re behsa dengbêj Behiye bikim. Behiye di 13 saliya xwe de li ber qesetên Ayşeşan û Meryem Xanê mezin dibe. û di 15 saliya xwe de jî diçe li ber dîwana dengbêjên Colemêrgê disekine û wan guhdar dike. Eşq û evîna dengbêjiyê xwe li rihê wê dipêçe. Lê bi tu awayî malbata wê naxwaze ew dengbêjiyê bike. Behiye helbet li ber xwe dide û berxwedan û ısrara wê ya ji bo dengbêjiyê bi ser dikeve û bi dengê xwe yê çiyayî derdikeve ser dike. Êdî li dîwana dengbêjan dengê Behiye jî tê. Dengbêj Behiye di sala 2017 de wek çîroka her Kurdekî ji ber xebatê xwe yê dengbêjiyê bi hênceta endama rêxistinê tê darzandin.
û cezayê müebbetê lê tê birîn. Ev 4 salin behiyet girtîgehê de ye û di dîwana girtîgehê de ji hevreyên xwe re dengbêjiyê dike. Ew li girtîgeha wanê wek dengbêjeke Kurd navê xwe li ser rûpelên Dîroka Kurdistanê dinivîse. Behiye di hevpeyvîneke xwe de Yakûb Rojnameger Şerîban avî re kiriye wiha dibêje. Di navbera van dîwaran de tenê bedena min dilgirtiye. Dengê min bê sînor e. Dengê min li keviyên betona girtîgehê dikeve û her diçe bilindtir dibe.